Dema we xweş be temaşevanên me yî hêja. Bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Îro xeleka me li ser terziyê perdeyan û isfincan. Em îro bi hev di re derbas bibin û nas bikin. Kar û xebata wan bi çi rengî derbas dibe. Bi me re bibînin heya dawiya xelekê. Demê te xweş be. Ehlen wesehlen ji we re. Selamê. Em te nas bikin. Ev xwe ji Demhat im, ji Efrînê me. Ser çava Demhat. Birêz Demhat niha em kar xebatê we nas bikin. Niko me korî me korî isfincoyê me dê erebî ne, parde ne, şemsiyê bolkûna em çêdikin. Çodiro dişa em didirûyîn mesela mokîna deroro dişolîn. Belê em berfereh zêdetir kar û xebatê wan nas bikin hûn destpêkê de hûn we bi kijan kar û xebatê dest pê kir em bêjin yê perda yê isfinca. Niko ser min dixwe me dest pê kirî yê isfinco bî. Poşinkê em fitilîn pardo. Belê çima hûn vegeriyan kar û xebatê dirûtina perdeyan? Meslehetek pok e û xweş e û Yani tikê qit'akî bi yekî de jî marg pê muxtenem be yani tişkî pir kî were. Belê. Hûn çawa kar û xebatê xwe dest pê dikin? Ji destpêkê de em nas bikin. Destpêkê em tûpo tînin û taban ku hevû me ku bin spêrê me fûşa tiro sfinco me do dero. Hesab orta xwe wekî wekî vê modelina em derdixînin. Modelê kêlekê hene. Yani em qumêş tînin û hesab telebê zubîn em jê re dişixulin. Yanî esfincin e, wesen bolgin e, ew kûşeyê di çi ye? Hat hewa ser telebê zimînan dişonin. Qutkirin, xiyot û dergî, co hê ceme derdikefê. Hemî tişt li gel we hazir dibe. Tiştek heye. Belê. Yê herî zêde çi di kar xebatê perdeyan de çetin e em bêjin? Çetin binê gênde xwe tiştî çetin tine ye. Hevo mumaresê yoş yoş tema meslehata dest xwe bitîne. Derkî kesî elimî tine ye yoş yoş. Bes heme jî qit'a pok derkefê ji bîn ji me re jî bin. Belê birêz Demhat niha tu bû çend sal di kar û xebata terziyê de ye? Wele bî teqrîben 23 sal ne. Belê gelekî emrekî dirêj e jî. Wele dirêj e. Ev kar te ji ku derê tu fêrî bûyî? Wele vê karo min ji bavkî xwe bir. Belê. Yani em bêjin kesekî dîtir ji bo ji bilî bavê te û te kar xebatê we hîn dişopîne. Î vê karî dikin weko ez me bavkî min e, barakî min e. Em vê sê merime vê karî dikin. Belê. Niha em dest bi yê isfincan bikin. Niha em kar xebatê wê jî nas bikin hûn çawa dest pê dikin. Niko wekî vê modelê dest min do. Taban dunya ez wek heyek tişkî hez dikim ko kî voyê. Niko vê qut dikim heva dohriyê piştê ye. Me qiyosê xwe birin. Me isfinc qut kir niko vo birîm dikefiyê. Manê dohriyê gênde lef derkefin. Erê. Û ger em bêjin we ew nexistê ev isfinc çawa derdikevê qilfên ser? We birîm nexistinê. Me birîm nexistinê ku modêla pir in e. Nexşeya cema pir in e. Li vir hat hesab talebê zibîn. Em navê birêz dem hat em navê nexşa jî nas bikin. Nako wekî vê qimoşî hevû vê re dibên mermer. Hevû betan tê. Lena tiştek der jî û vê vê venoxê hal dema. Û taban heye qumûş ser hevdiro jî heye, şonêr jî heye û kiten jî heye û mexmel jî heye, gî heye. Kijan qumaşe yê herî zêde baş e û yê navîn û yê em bêjin ewqas zêde ne baş e? Helbet qumaş ser hevdira jî hene. Qumûş ser hevdiro heye. Niku ca mitir derkê heye 25 şonêr heye û pêro hildikşê heto 75. Taban heseb ortox Xwe zibîn dixwazê. Nigo hinek tên dibe xayo işte çikê wada çetine meîşê işte hori nokê maro ê adî dibin wesat. Taban ji vidakê vê re hori dikin yanê. Yani hûn çiqas alîkariya gel dikin? Bi xwedê heta em konin vê xwedê em teqsîrê nokinê. Ê me wekî vê binê tu mehbînê pir ê me no ne no korê bikim. Ha ez zibîn çêkim. Heya kijan astê hezkirinê te ji kar xebatê te re heye? Wele hezkirin ji kor re ew per e. Hûr marokê korkî bikî marokê pê muxtane bê miyê bil miyê. Le tu bi korî xwe ne muxtane bê se ji xwe li dernotî. Çiqas. Kar xebatê xwe li ser kesayetê xwe çetin dibîne yan jî em bêjin ji bo te gelek qolay ye ev demek dirêj di kar û xebatê terziyê de ye. Ana ku ev mumarese yanî nadim kesî silef du elmî tine yoş hoş ma elm xwe kurî xwe qoloyî ye tişkî çetin tine talebe tavsiye te bes qoloyî bî yanî dirûtin dergî nîzamî xwe bi te re derdikeve. Niha te behsê tefsîlê kir. Niha em werin ser beşê tefsîlê niha li gel we niha ji aliyê tefsîlê de. Hûn kî ji we tu çê dikî yan em bêjin bavê te çê dike? No li kur hem her dik dişolin bes ekteriyê yanî tam bifkin pişê me gî aliman ber me aliman çû qut dibê çû tê dirûtin. No ku ev tenê me. Min ekteriyê daro gî ev tenê dimînim ew qut dikim û didirîm. Karê tefsîlê jî gelekî çetin e yan hêsan e? No ku ji xwe çikê tefsîlê de çetin e. Em bêjin gel tê niha tiştekî tefsîlê wê deynî. Çiqas te re wext diçe? Hesab modelê zivîn dixwaze li vir. Li vir modê serevdor hene li me. Kîjan nexşa em bêjin yê herî zêde çetin e û gelekî wext ji we re dixwe? Wellahî niko modelên derketine vira dibên xelîcî ye. Hewa pîşê vo sê lefê xwe tên. Sê qentara tên ekilê niko binê sekin jî. Hewa çikê şixwal tê de heye. Bes yanî kî meriv vedihesê dixwe tu dibînî qita Pok pîşê te diskinê zûbîn tê diecibînê wê çonê meriv vedihesê. Tu zanî te îşkî rind kiriye zûbîn ji te kêfxweş bûye. Meriv derkê Ismolî me merbehî me çi ye zûbîn e. Wenê zûbîn mero hew ji wenê mero ro dike. Wenê zûbîn hûr û dixwe tişkî pok dibînê yek yekî dişînê. No di qita jî zotin ne pok bê. Bi xwedê tu keskî jî nabînê. Niha heya ku em bêjin her qilfekî yê îsfinca bi te re hazir bibe çend saet diçe? Niko her qulfekî yanî qutkirê gênde û dirûtinê gênde vo tarîben nîv saetkê ber xwe nodê. Tu rojê çiqasî çêdikî? Çendan em bêjin? Hunur wê doxim ki mesela çor isfinc, çor dohre, çor rekoyî gênde vo rûyê em xelos dikin vê doxmê. Rojekê te re hemî diqede. Erê tam hebû de timî ser mokînê bim. Bergên te jî dileqê. Bes ji bîn darûn û tên û destik tenê nodê çap ko. Yanî wê manê çi em tê de dimînin. Em wekî din timî ser mokînê bişolim zû derdikevê. Em bêjin gel te re kêmasiyek derbas bibe. Tu çawa wê kêmasiyê çareser dikî? Em bêjin şaşbûnek niha bi te re çêbû. Ku şoşbûnên çê dibin ne min çê nobin. Ev îşkî ekîd e. Şaşbûnên çawa bi te re derbas dibin? Yek cor bi ku zêde îş ecele ye û mero wek ser dextî mero tê de derbas dibe. Yo di qutkirinê de şoşbûn mero çê dibe. Yo di dirûntinê de. Mesela bi ku ji bî modelek ji te xwestin, bi te xwe modelê kevîtonê tikê min dê. Te î şoş kirî te çiyo nexşok din doyî. Li derkê ortixan li xwe de heyrin. Yo tikê sorê tikê zûbîn ro bigewrê, sorê doxînê bişkînê. Yo eme tu mecbûr bê şixona qumoçkê ecar xwe dikê, tikê pêdê zûbîn. Yani zûbîn hene rozî nobin. Dibê xwe yo suetî min doyî te tikê bimidê. Erê. Niha em bêjin ger tiştekî li goreyî sûret li pêş we kirin hûn eynî wisa derdixin. Nas wekî we bitedim. Suetî tu dixwazê sûret min bide bitedim. Çi tu model dibê bila bibê. Hir û tara me mare dibê xwedankor me. Xalis dikê sişî natirsê. Yani vê te vê qut'a şixorî ew te nexşok din şixorî gî wekî hev de. Yani tal me te qutkirinê xwe dohre kir, xiyat bi xwe bi te re derdikevê. Yani şixol dikê de qutkirinê de tefsîlê de. Tal me tefsîlê te doriye wekî din tu li xwe naheyrê. Belê. Niha çend em bêjin eliyetê we hene? Li cem derkê wela sê ne. Belê. Em navê wan nas bikin. Derzok hevayê me derzê û jê cem derzok heye û cem hebkê heye. Hebkê em hebkê dikin manê venarşin. Qet'ana ku wekî vê hevû hebkê nobê leno venarşin bes qet'ana hene şonê li ne. Noka em jî derxînin wî sekin. Hewno vedirşin. Em hebkê dikin manê tişt nebê. Yani hemî tişt narê ser eliyê hebkê. Hinek tişt nidarê tişt ninorê. Mesela pardane hene model tên qutkirin. Hewkî ji borî were hebkê kirin. Kilfê vê dikefê. Manê xaro nebê venarşê ser şiştinê. Hewo hebkê dibê. Bes wekî din no em hebkê istamol nokin yanî. Tefsîlê perdeyan tu hazir dikî? Erê modelê tu dixwazî dîsa. Modelê min de bi te dim. Qantariyê tu dixwazî mesela tu bi tojê gênde dixwazî taxtî sero. Çi tu model dibê bilo bibê. Gî elhemdulillah ji mistê me derdikefê. Li bê Xwedê em texsîrê nokinê. Xuya ye tu gelekî ji senetê xwe hez dikî. Ho îşkekî de. Hûr tişkî te jê hez nekir, tu nikonî vê rê dewam bikî. Û heme şî wekî me gotî jî yanî qit'a tu şixulî dikî vê qit'a tu şixulî tu dihese vê te ye ne ê zibîne. Qit'a çi qorim pok bê wa qo ji me re çêtir e. Niha ev çiqas maye ku biqede? Hevo? Wa hevo no dest pê kir yanî 5 deqokê vê qit'a dest min de coz bibê. Lan hevo çikê şixul tê de heye yanî derxînin. Hevo gî birîm dikefiyê. Niha qûr birîm hevo tê done. Ê ji wê manê çikî şixul dixwe. Niha navê nexşeyê vê yê tu didirû çi ye? Bi xwedê tine qişûnê tine bi xwe hede tine ne. Her zibîne navkî lê dikê. Navka kî voyê vê vê hevo resmê birîm e. Birîm hevo dikefê ortê. Merov lêkê hevo resmê birîm e. Ema wekî din hene kebîtonê der hene derze lê dikefin. Hew no boşxayî vê tên û heta ên şolî gên dê boşxayî vê ne. Û hewo birîm no kefe hew bes derze sero tên. Kîjan yê herî zêde bi te çetin e? Hoy çetimînê gên dê derze lê dikefin em vir bin kebîtonê ye wo. Lan hewo gî tikê elom kê û gîkê qiyos yek bin. Manê nexşe xaro nebê. Lê bes te yek şoş kir nexşe te şoş kir tu mecbûr î gî vekê. Tiştê ji we re pêwîst yê ku hûn bi kar tînin ji bo dirûtinê em bêjin ji bo hebkê çi ne? Em bêjin derziyên we tiştên ji we re lazim, lazimiyê ciyê we. Min ku mehelê cem min din wê stûn hene ne qitayê mokîno cem heye cem deze heye ekseswaretê jino hene. Cem min cî din mecbûr hîn ji tewir fere ye. Em bêjin deziyê ku hûn tînin em bêjin beşê wan jî hene mesela em bêjin deziyên baş deziyên navîn. No ku hakî voye epê dişxulim ev em hebo dezî derzê ziroftê. Taban hebo ji vê ro no ku çodir em didurî em dezî qoling dikinê. Çodir dezî zirof vê sehekê tovilê biqetînê bes no ji bo em kî dezî qoling têkinê. Manê bar xwe bide. Niha em werin te behsê çadira jî kir. Em werin kar xebatê wê bi çi rengî ye? Nikor xeba hesab qiyasê bolkûno mesela bolkûno hene mezin in hinek hene çûçik in hinek hene dûz vê dixînin hinek jî menewêl in. Ortak hesab zibîn çûçon dixwaze ez jê re dişolim. Heta lew hesin dixwaze hesin jî heye. Yanî hedûdî bi min re dişolê hew jî heye. Zibîn manê xwe naheyrê. Nebe ke herim hedê ji ku derê ser kim ew qumê ji ku derê no gî heye elhemdullah. Ew jî beşê qumaşê wan cuda ye yan eynî wek hev in? No başqatir in. Yanî qumaş cem te neylo heye û cem te qumaşî odî heye û kiten tê. Ser hevdu re hesab xwe mê dixwazê. Yê herî zêde baş em nas bikin? No ku ê tevî rind Qumuşî ginde neylûne olmanî tê hewa. Hewa mitrê ginde em dihesibînin li derkê ji zibîn ro bi şêstî. 60 hezar e em mitrê dihesibînin taban dirûtî xwe lês e. Niha em werin li ser careke din em werin li ser isfinca. Niha qumaşê herî zêde yê di isfinca de yê ku ji we re baş tê em bêjin kijan e? Noko berê Sûrî dengkirin ser gindî tune bî. Bes badê vê tehrîrot çêbî bîdoxa noko gîj dervotê. 70% bi doha gîno ku Tirkî tê û Sînî tê. Ji bo we yê qumaşê herî baş çi ye? Bi xwe noko her dik jî kî borin e. Noko ê Tirkî melmesî gênde boşxayî vê tê hew Sînî vo. Melmesî gênde ji vê nemtir in e. Û tenokê ji vê qulingtir jî tê. Noko bi nisfê vê qumaşiyan vir bê marmar. Ema şonêl bin şonêl Sûrî ji goh gurintir e yanî. Û cudabûna qumaşê perdeyan jî heye yan ew jî hemî em bêjin eynî qumaş tê ama tenê reng em bêjin yan jî nexiş tên guhartin. Niko ê perde û nexşê xwe pir in e. Belê. Em nas bikin nexşê wan yê herî zêde balkêş çi ne? Niko nexşê heye vir bi împarator. Belê. Hevo moşal wek ovê ye, noskinê tovilê darê û hene nexşe cem bereq hene, nexşe hene cem modelê xwe sinî ne. Min dixwazin doka em ê taswîr kin, min ê sekin. Û weşta re xeber din kijan Sûriyê, kijan Sînî tê û wed'ê xwe çûne wino. Niko ser doqumo. Niko wekî vê hevo em vir dibin şonêle qumoşî voyê. Hevo şonêle niko wekî vê hevo mermertê. Wekî voyê hevo mexmeltê vir dibin sibax top. Niko vê qumoşo boşxayî vê here boşxayekê. Niko hevo qumoşo çikê wesetê. Niko hevo ê giran e hevo beten e. Ema cem te hevo mexmel e. Mexmelî gindi min û fiyorên jê ne diweşê ne ji ber hev darê hevo ê giran e. Û her yek jî modelekê yanê her yekî tiştek dihez dixwaze em jê re dişuxulin. Û bi nisbê ji perdoro niko cem me wekî vê cirt xezel heye em vê ro dibên. Hevno cirt xezel ne. Hevo qumaşikên din nerm e xwe ber didê. Û cem te heye wekî vano tatrîz tên. Meselen wekî vê û vê nexşo hevo em vir bi împarator. Hevo şolî vi derkê ye, şolî Heleb e. Ema wekî vano û hevno hevno tirkî tên. Hevno ortox boş xatir ne. Û heye cem te wekî von hevno sînî tên ortox. Ev qumaşê wan gelekî ji hev cuda ye. Erê. Hin hevo nexşe jê tên qumaşê xwe jî kîbar e, xwe ber dide. Erê. Û hevo sînî tê zote. Û din jî gî şolî derkê yanî şolî Heleb ne, şolî Memelê vir ne. Belê birêz Demhat niha tu çiqas hewl didî em bêjin kesên dîtir hîn bi coş û moral bikî ku derbasî kar xebata terziyê perdeyan û sfincan bibin? Niku bi xwe meslehat fere ye. Belê. Bidû pir e. Tu çi xwe bê mesela meslehat xetim kirîn û meslehat xetim nû bê. Bro kes ne tê belê meslehat gê xetim kirî. Yani rûyê nexşok derdikevê, rûyê modelek sfinc derdikevê, rûyê modelek dîwana derdikevê. Tiştî tu bê wele me meslehat xetim kirî meslehat xetim nû bê. Belê xuya ye tu gelekî hez dikî hîn zêdetir xwe di kar xebatê xwe de hîn zêdetir xwe li pêş bixî. Ew îşkê ekî de yanî maro çi xwe bi elmê we xwe ji maro çêtir e. Maro çi zanibê fêde li maro ye. Siba ji bîno ko te xwe vê modelê ko tu bi xwe konum star bidim ko tu bi wala înî ez te de neşixulî me yo ser me de derbas nebê no meslehat nedim fere ma çi xwe bi elmê we xwe ji maro çêtir e. Kesê ku di kar xebata terziyê de kar dike tu çi dixwaze ji wan re bêjî? Ji wan re wekî bibê min ê wekî mesela digotî hûr malekî korkî bike mawkî ji xwe re bike. Hûr û zevê qeta ez pê ne muxtane bim min ê ekî dan ku min ji min jî qenaet kirin bidim. Xêr ez bi xwe ne muxtane bim. Ema no ez pê muxtane bim miyê bil miyê ji wê qetayê re ve hes me didim ji bîn yanî hevo ismakî tevî me kine. Hûr û malekî korkî bike mawkî ji xwe re bike. Hûr û tu çi xwe tu konê de şixulî xwe de deqet bê. Qetaya pok derxîne weqa wo ji te re rind e. Belê em gelek spasiyê te dikin. Mît selemê û hatinê we ehla û sehla ser serê me ser çavê me. Belê temaşevanên me yî hêja li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.